Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Belê temaşevanê ezîz, careke dî em siyera Nebî aleyhî selatu vesselam digel seydayê xwe Mala Mehmûdê Tibiyatî em bi hev re ne. Di sohbetê xwe ye borî de me behsa eziyet û te'da ku li Resûlullah aleyhî selatu vesselam û eshabê wî hatibû kirin, xaseten eshabiyê meşhûr weke Ebû weke Ebû Bekirê Sidîq, Osmanê Zinnûreyn û Xalitê kurê Seîd û Mus'abê kurê Umer Umeyr me behsa wa kiribû. Hem di sohbetê borî de me behsa Bilalê Hebeşî me kiribû, me behsa van sehabiyê ku ti malbatê wa ye meşhûr nebûn, kesekî ku wa ji eziyetê muşrika bistrênê tune bû di Mekkeyê de, me behsa wa kiribû temaşevanê ezîz. Îca di vê sohbeta xwe de xaseten em dixwazin li ser Resûlê Xwedê, Resûlê Ekrem aleyhîsselatu weselam em bisekinin. Lewra Resûlullah aleyhîsselatu weselam dibêje di nav timamê însana de ê zehf eziyet di ber dînê Xwedê de kişandine pêxemberê Xwedê ne û di nava tevê pêxembere de jî ê ku zehf eziyet kişandiye di ber dînê Xwedê de ez im. Em ê behsa wî bikin, ji me neveqetihin û kerem bike Seyda. Erê ji we razî be, keremdar bin. Seyda ji xwe di bernameyê xwe yî borî de me anîbû ziman di dirêjiya tarîxa Îslamê de heyama herî dirêj ya îşkencayê a eziyet û tehdê ku muşrika, yahûdiya, fileha yanî ehlê kufir û şirkê gi li Îslamê û Mislimana kirine. Nexasim wek we jî destpêkê danî ziman di nava vana de yan herî girîng hatiyî kirin li pêxemberê Îslamê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatiyî kirin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beriya em derbasî eziyet û tehdê ku lê hatiyî kirin em beriya derbasî wan bibin di hedîsa xwe dibêje Divê ez sûn dixwim wî Rebbê ku nefsa min di destê qudreta wî de ye. Di nav însana de ê ji bo Xwedê pir hatiyî lomandin, hatiyî şermandin, eziyet û tade bihartî ye, lom lê hatine kirin, divê bêguman ez im, Pêxember aleyhîselam. Heta dibêjî min Bîlal re sîh roj derbas kirin, Dibê di wan sîh roja de, di dirêjiya wan roja de dibê çengek xwarin tune bû ez û Bîlal bixwin. Heta dibê wek hebokek nîskeyî mere têx ber diranê xwe ya jî di ber diranê me merev dimînê, dibê bi qasî wê jî xwarin tune bû ke ez û Bîlal bixwin. Yanî ji hêlekê de eziyet û te'del Pêxember aleyhî selam dihat kirin, Ji hêla di de muşrika henekê xwe pê dikir. Ji bo ku wî ji dawa wî vegerînin çi riyê eziyet û tada hebû ser wî û eshabî wî diceribandin. Feqet a pir jî li wî dihat kirin. Mesela rojekê dibêjî Firewnê ummetê Ebû Cehîl ji civata dora xwe re li hewşa Kabê rûniştî Qureyşî li dora wî ne, quretiya dike û ji civata dora xwe re dibêje Muhemed îro were hewşa Kabê û nimêj bike, ez ê gomekî mezin, ferşekî mezin bi ser serî wî diberdim, ez ê jî jê xilas bibim, qewmê min Qureyşî jî wê jê xilas bibin û ev dubendiya di navêna me û mervê me de wê biqede, dawiya wê were. Wexta wer dibêjî Qureyşî miraq dikin, dibê gelo birawê Ebû Cehîl war bikê. Xwe bi xwe ji hev re dibêjin, hevdû xeberdar dikin. Dibê di kêlîkekê de hewşa Kabê tijî însan bûn û hemî kesan bi miraq li hêviya hatina Pêxember aleyhîsselatu weselam sekinîn, xwestin wê manzarê temaşe bikin. Dibê mişwarek derbas bû, Pêxember aleyhî selatu weselam wek adet û her carê hat hewşa Kabê li qoziyekê dibê dest bi nimêjê kir. Ji xwe di vir de ez dixwazim vêna bînim ziman. Di dirêjiya heyama Mekê de dawe heşkere bibû feqet îbadet bi dizî dihatin kirin. Heşkerebûna îbadeta bi mislimanbûna Hemza û Umer dest pê kirî. Yanî heta sala Nubuwetê sisiya dawa veşirtî bû. Sala nubuwetê sisiya Xweda Eze we Celle ji pêxemberê xwe re got, Tiştê em ji te re dibêjin ji niha û bi şûn de eşkere bi guh ned muşrika, em besî te ne li hember wanê ku henekê xwe bi te dikin, te tehdîd dikin. Bi daketina vî emrî re dawa Îslamê eşkere bû, feqet îbadet bi dizî dihatin kirin. Xaseten texmîn dikim Resulullah dikir dîse dizî. Min ê ev bigota zaten. Pêxember aleyhîselam ji roja destpêka dawê û heta hîcretê tu carî tu dema îbadetê xwe bi dizî nekirî. Ji xwe di nava eshabê xwe de wî îbadetê xwe li hewşa Kabê eşkere dikir. Te dît bernameyê borî de Me anîbû ziman. Bi sedem Abdullah bin Mesûd li hewşa Kabê heşkere Quran xwendibû, muşrika êrîşî wî kiribû. Yanî tehamula wan ji dengê Quranê re, ji dengê heqiyê re, ji pêkanîna îbadeta re qet tune bû. Feqet têkilî Pêxember aleyhî selam nedibûn. Dema ku dixwestin têkilî wî bibin jî Rebî wî wî muhafaza dikir. Mucîzenî fewqel beşer pêş ehlê kufr û şirkê dikir û tirs dixist ehlê kufr û şirkê, nedihişt ehlê kufr û şirkê têkilî qasdî bibin. Pêxember aleyhî selam dibê wek adet û her demê li qoziyek hewşa Kabê dest bi nimêjê dike. Di vê kêlîkê dibê Qureyş Ebû Cehîl mirovekî muşrik şandibû jêr ferşekî mezin anîbûn. Em dibên ferş ferşekî kevirekî mezin da ku çaxa pêxember aleyhî selam hate secdê Ebû Cehîl wî ferşî ji jor dibara ser serê wî de û wî li hewşa Kabê şehîd bike. Heta dibê çaxa ev wead ev peyman da hinek Qureyşiyê li dora wî rûniştî Got, Ey Ebal Hakem, ma tu guman dikî ku tu Muhemed bikujî û merivê wî malbata Haşimiya bi rehetî dev ji te berdin? Yanî wê heyfa wî ji te bigirin? Dibê Ebû Cehîl merivê wî jî bêminet kir. Got, Ez ê wî bikujim. Çi ji merivê wî tê bera texsîr neke. Tiştê karibin di min bikin, ez hazir im bera bikim. Dibê Pêxember aleyhîselam serê xwe daqûl kir û çû secdê. Ebû Cehîl jî ferşê xwe hilgirt û bi ber wî diçû. Dibê çû çû Qureyşî jî temaşe dikin bi miraq û heyecan dixwazin wê manzarê ji çavê xwe nerevînin. Tev rabûne ser piya û mêze dikin, nefesa nadin û nastînin. Dibê Ebû Cehîl çû çû nêzî Pêxember aleyhîselam Ferşê xwe bilind kir gi bi ser wî diberdê, dibê ji nişka vê cifilî ferşê xwe avêt kêlekekê û bi bazdan ji bi cem Pêxember aleyhî selam baz da. Dibê Pêxember aleyhî selam rewşa xwe xera nekir, nimêja xwe qedand, selama xwe da, piştre ji Rebê xwe re hinek dua kir û dibê Ebû Cehîl bi tirs Vegeriya ba hevalê xwe. Dibê hevalê wî jêr gotin, Ey Ebû Cehîl, ji serê sibehê dê tu heqas fort didi xwe, tu dibê ez ê Muhemed bikujim. Û Muhemed hat li mêj kir li ciyê xwe yê herro. Te ferşê xwe girt û tam te dikira wî bikuşta, çi bi te hat te waj nişka bi ferşê xwe avêt û te baz da? Dibê Ebû Cehîl, dibê wellahî ez çûm nêzî wî, we jî dî min ferşê xwe bilind kir. Min hindik mabû bi ser wî di ber da, li kêleka wî devak sutiyê wê pir dirêj, devê wê pir mezin. Her diranekî wê wek şûjinekê û çavê wê girs û bi heybet li kêleka wî sekinî bû. Heger min ew ferş bi ser Muhemed di ber da, Wê wê devê di cih di min da belihanda. Wê min bixwara. Dibê ez tirsiyam û ji bo ku ew deve min dane belihînê, min kevirê xwe ferşê xwe avêt û min baz da. Tabî ev ya mucîzatek ji mucîzatê rîsaletê bû. Pêxember aleyhîselatu weselam piştre di derheqê vê mucîzê de dibêje bêguman. Ew Cebraîl aleyhîsselam bû, dibê wellahî heger Ebû Cehîl ji daxwaza xwe nebihiriya, wê di cih de Cebraîl wî bikira arî, wê biba xwelî Ebû Cehîl. Yanî di cih de wê Xweda wî ceza bikira. Ev dê nîşandan ku yanî Resûlullah aleyhîsselam di bin hîmaya Rebbê Îzzetê de bû seyda. Hem ji xwe mucîzatê Ehmediye zehf in. Yanî Ustad Bediüzzeman vana ye ku ye ku têne ziman bê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam çi mucîzê wî hebûn. Feqet yanî em vana nadir dibînin. Hindik dibînin. Yanî erê mucîze mezin feqet car cara çêbûne ev. Wekî dî jî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam yanî weke hevalê xwe û ji hevalê xwe bêhtir eziyet didît û gelek cara jî yanî eziyeta xwe dikişand. Mesela weke wa dirî û û striyek got Ebû Lehebê apê wî davête devê diriyê wî. Uqbeyê kurê Ebû Muîd Belê seyda. bi zanê dava bara ser serî wî dayî. Belê seyda. Yanî Yanî carna Rebê Alemê mudaxele nekiriye. Bi yanî bi bi sebra wî hiştiye, bi ewka wî hiştiye. Feqet carna jê jî Rebê Alemê yanî melaîketê xwe kirine dewrê û pêxemberê xwe muhafaza kiriye. Dîsa rojekê dibêje Pêxember aleyhî selam li hewşa Kabê nimêj dikir. Dibê Ebû Cehîl çû ba wî û wî tehdîd kir. Peyv û gotinên ne li rê ji Pêxember aleyhî selam re kirin û dibê ji Pêxember aleyhî selam re got ez ê ana ba çar xorta kim merivê xwe wê te bikujin. Min ji te re negotibû neyê li hewşa Kabê gerek tu nimêj nekê. Heqeten jî Ebû Cehîl wî tehdîd kiribû gotibû gerek nigê te neyê hewşa Kabê. Çunkî çaxa dihat hewşa Kabê ji derva Mekkê gelek, gelek însan dihatin. Çaxa Pêxember aleyhî selam Di halê îbadetê dî miraq dikirin însana, hinek diçûn pêr diştexilîn. Pêxember aleyhî selam hina qane dikir, îman tanî hineka. Di nav Qureyşiya dê hebûna dawa Îslamê her roj pêş çava xuya dikir. Çunkî nimêja Pêxember aleyhî selam helbet bi tesîr jî bû. Ebû Cehîl vêya ferq dikir, nimêja wî bi xwe teblîxek bêdeng bû ji xelqê Qureyşiyê re. Divê Ebû Cehîl jî li hember vê teblîxê wî tehdîd kir, got ez ê ana ba çend xorta kim wê te bikujin, min ji te re gotibû neyê li vê rê li mêj neke. Tabî divê Pêxember aleyhî selam bi Ebû Cehîl re dixeyidê û divê Ebû Cehîl ji qudûm dê dikeve yanî êdî nema diştexile bêdeng dimîne. Divê li hember van xorta çawa Pêxember aleyhî selam pêr dixeyid û ew jî divê ez ê bişînim Pê çend xorta wê te ceza bikin, Xweda Eze we Celle jî ji sûretê Alaq ayetê 17 heta 19 sê heb çar heb ayet dadixe. Di mana van ayeta de Xweda Eze we Celle Ebû Cehîl tehdîd dike, dibê bera gazî civaka xwe bike, em ê jî gazî zebaniya bikin Xweda Eze we Celle dibêje. Na dibê guh nediyê û bi secdekirin nêzî Xweda bibe. Ji eshabê Pêxember aleyhî selam Abdullahê kurê Mesûd derheqê vê meselê de dibêje, dibê wellahî heger Ebû Cehîl gazî merivê xwe bikira wek dugozê gazî bikim, gazî bikira wê wextê Xwedayê Teala jî di cih de wê Ebû Cehîl ezab bi ser wî dibaniya û di cih de wê Ebû Cehîl bikuşta. Seyda nuktekê di vir de misade we bê. Kerem ke. Xwedê ji we razî bê. Gelekî xweşik îzahatê dikin. Feqet Seyda yanî tiştekî gelekî balkêş e ku dibêjinê newe li hewşa Kabê nimêj neke. Yanî nimêj ji însanê Misliman re ji xwe mîrac e. Îro mesela di va qanûn û nîzamê îro de Yanî muşrikê esrî em bêjin, muşrikê çaxdaş ê dewrê ji misilmanan re dibêjin, dibê bi qiyafetê xwe newne mekteba, bi qiyafetê xwe yî îslamî newne mekteba. Dibê ev tehrîqê dike, yanî însan ber bi wê exlaqî diçin, ber bi wê ededê, ededa îslamiyetê diçin. Heta deverna weke dewletê Ewropa li gelek ciha qiyafetê misilmana û îslamê tiştê ku îslamê ber bîra însana bêne yasax kirine. Qedexe kirine. Belê. Yanî ev yek seyda û ya di doyê jî yanî ku tê zanîn ku exlaqê muşrikê niha û muşrikê hingî yek a. Bi çawa Ebû Cehil û hevalê xwe digot bere Muhammed newê li hewşa Kabê li mêj nekê da li mêj insana tehrîqî bal dînê tewhîdê ve nekê muşrikê niha jî îca belkî ne li hemberê li mêjê ne ji xwe dibê li mêjê xwe bi dizî devera di koşe moşa de bike. Naxwazin ku Misliman wilo xelk mêja wa jî bînî. Ema xaseten li ser qiyafetê Mislimana, keçikê Mislimana, qîzikê Mislimana tiştê ku Îslamê ber bîra insana têne li ser vê muşrikê dewra me disekinin seyda. Û hem seyda yanî me ev fehm kir ku serokê dawa dewamlî bêhtir zirarê dibînin û bêhtir eziyetê dikişênin. Welew ku pêxember jî bin. Belê. Jixwe îbadet di Îslamê de her îbadetek sembolekê, her yek şîarekê, her îbadetek zimanekî wê yî teblîxê heyî. Yanî xwişkek me şerpê ya jî çarşefê li xwe kir, şerpê bi serê xwe dê qet neştexili jî ew nixumandina wê bi zimanê xwe teblîxê dike. Zimanê hal teblîxê. Nimêj jî were yî. Yanî her îbadetek bi zimanê xwe yî hal teblîxê dike. Yanî divê ez evdê Xwedê me, ez ji Xwedê re serî dideynim, ez teslîmî emrê Xwedê bûme. Malûm e. Ji ber vê yekê ehlê kufir û şirkê tehamula wan li hember îbadeta tune. Yanî ma gelo Ev dewleta em di nav de dijinin. Gelo fûze şandin, teyare şandin, cîhaz şandin, ûzayê fûze şandin. Ew fûzê wan di wan şerpê xwişkê me de aliqîn. Nexêr yani tu zerara şerpê tune feqat ji ber ki bi zimanê xwe yê hal teblîxê dike û ji ber ki wê bibe model ji hine qîzikê de re jî. Nahêlin xwe binixumînin. Êca tevê îbadeta we rê bi zimanê xwe yê hal teblîxê dikin. Mesela serokê daweya çunkî di baweriya ehlê kufr û şirkê de gi serokê dawê bikujin şehîd bikin wê dawe bisekine. Ji ber gi mejiyê wan di çavê wan de yî û di heqîqetê de jî Quran dibêje summun bukmun umyun fehum la yerciun fehum la yaqilun. Ewana kerr in, kor in, lal in, nabînin, nabihîzin. Çav ji ber ku di manewiyatê di korê, di baweriya wan de gi serokê dawê ji holê hilînin, wê dawe bisekine. Feqat bilakes gi serok dişî dawe bêtir gûr dibin. Mersele li Filîstîn salê du serok sê serokê Hamasê yên şehîd kirin. Her yek diçe yekî dî tê şûna wî, wê dawê berdewam dike. Çunkî ev dawe a xwedayî Xweda wê wê muhafaza bike. Tu qonaxa di çaxa mensûbê û wesîfê xwe bikin, Xweda jî nahêle dawa bisekine. Ji vê hêlê di jî muşrikê Mekkê jî wekê beriya xwe difikirîn. Digot qey em Muhammed ecza, em ezma wî bişikînin, em wî bişermînin, bilomînin, eziyet û tadê bi kiryadî yanî fiîlî em lê bikin, em ê wî bidin sekinandin. Mesela yek ji vana dîsa ji eşrafekî Mekê Eswedê kurê Ebdî Yexûs heye ev ya bi eslê xwe dibê kurê xalê Resûlê Xweda jî bû. Kurê xalî wî heq bû. Dibê Eswed li ku leqayî Pêxember aleyhî selam dibû Bi zimanê xwe wî dişermand, wî dilomand. Digot ma ka îro jî gelo kesek ji ezmana nehat ba te lo? Wa bi qerf ji Pêxember aleyhî selam re digot. Dibê çaxa gi ehlê îmanê di ber çavê Eswed de derbas dibûn û li civatekê ba, ji civata dora xwe re digot binerin digot avana ew ê gi dani pê Muhemed Û avana ew ê ku wê erda Kîsra û Bîzansê zeft bikin, ha ji xwe re baş wan binerin. Ha, henekê xwe van. Henekê xwe van dikin. Digo vana doza Kîsra û Bîzansê dikin. Di teşbîhê de xeta nebe. Wek îro şivanekî li ber pez li gunda di ba civatekê re derbas bê û ew civat henekê xwe pê bike. Bê bina vana doza dibe me nêzîk de Amerîka zeft bikin û em ê Seyda bi rastî Ewropa zeft bikin. Ew xeberê wilo zehf di dila de cih digirin. Yanî te dît qaîdekeke jî heye di erebî de dibê yanî dibê birînê bi sertîra Dibê dibê rehetî ji wa re heye lê birînê bi zimana heqeten şûna wan rehet nabe yanî. Yanî ji vê hêlê de jî pêxember pir dêşandin şûka. Yanî hem heqaret li wî dikirin. Mesela her leqayî wî dibûn digot ma ka îro kes nehat. Ji ezmana kes nehate cem te. Tabî bi qerf digotin. Û ji hevalê wî jî digot ev in ê wê Îran û Bîzansê fetih bikin ev in. Mesela dîsa. Nubeyh bin Hacac û Munebîh bin Hacac. Her du jî birayê hev in. Di dirêjiya heyama Mekê de dibê li çi neqebê, li çi civatê, li hewşa Kabê gileqayî Pêxember aleyhî selam bûne, dibê her da jî bi hev re dibê keniyane bi xerf Pêxember, dibê gotine di Mekê de Welîd bin Muxîre heye, Utbe heye, Şeybe heye, Ebû Cehîl e, Ebû Leheb e, Nadir bin Harîs e, Uqbe bin Ebî Muît û navê eşrafa rêz dikin û heqa maldar û dewlemend û eşraf hene, ma qey Xweda ji te pê bi kes nedî bi qasî tu ji me re bişîne. Tu yekî yetîm, tu lawê yetîmekî, ne malekî te, ne tiştekî te, tu bi yetîmî mezin bûyî, qey ji te pê bi kesek Xweda nedî bi qasî tu ji me re bişîne. Bi van propagandeyê şeytanî dixwestin ezm û û xebata Pêxember aleyhî selatu weselam bişikînin û wî ji dawayê bi şûn dibizîvirînin. Ez neşaşim carekê ev ew lê kirin seyda yanî ev teklîf li Resulullah aleyhisselam kirine gotine heyra vêga em ê hevin. Yanî çilo jî bê em tev de Qureyşî ne em eşîra me yeka û em hevdiş xelkê re dine erdê. Wera em ê bazarekê kin em ê lev ên. Resulullah aleyhisselam dibê çi ya? Dibê heyra berde van feqîr û fiqera ji dora xwe, va xerîba, va insanê bêkes, Bilalê Hebeşiya, Emarê kurê Yasira, Xebabê kurê Ereta, Suheylê Romiya, werhasil Selmanê Farisiya, gerçî Selmanê Farisî dema Medînê de bû, feqet civaka dora Resulullah aleyhisselatu vesselam heqeten insanê ku talibê azadiyê bûn, azadî dixwestin, aşiqê azadiyê bûn yanî. Resulullah aleyhisselatu vesselam jî ew eşqa wa xiste İslamê de û heqeten İslam jî dînê azadiyê ye û piştî dînê İslamê jî koletî nema hate cîhanê. Belê. Îca Seyda Resulullah aleyhisselatu vesselam vê teklîfa wa qebûl nake. Heta li ser vê nake Mesele ayet nazil dibe yanî ew jî nêzîkî vê ye ew Abdullahê kurê Mesûd dibe ya Resulullah nesîheta li min bike. Bê nesîheta li min bike û di wê kêliyê de hinek eşrafê Mekkeyê jî li wir in Resulullah dixwaze ji wan re bêjî. Dibe hema belkî ku ev Misliman bibin ev dîn qewî bibe ev eziyet ser Mislimana rabe Resulullah berê xwe nadê wî. Nadê wî yê ku dixwaze we'zê nesîhetê ji Resulullah dixwaze berê xwe didê wan eşrafa, wan maldara, wan însanê ku qonima wa cihekî wa giring hebû, muhim hebû di Mekkeyê de. Resulullah aleyhisselam sebeb vê hereketa xwe Rabbê alemê suretê Ebese dişînî. Ebese ve tewella en ca'ehul a'ma. Yanî dibê berê xwe guhert dema ku ê kor hat jê yanî ê hafiz jê hat we'z jê xwest berê xwe da vayê dî. Îca Rabbê Alemê dibê ma tu ji ku zanî? Belkî ew hidayet bûba yanî ew bêhtir hidayeta yî zêde bûbane. Yanî belkî ev ê dî ez hidayetê ji wan naxwazim. Yanî wa ma aleyke illa belagun mubîn li ser te nîne illa ku tu teblîgê bikî ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yanî seyda heqeten hidayet destê Xwedê de ye. Carna meriv ji ehlina xwe re ji eqrebana xwe re gelek tiştê xweş dixwaze. Ama tu dikê û nakê. Tu dibê qelbê wayî girêdayî ya. Tu dibê qelbê wayî miftekirî ya. Tu dikê û nakê mifta te li qelbê wa nayê. Yanî heqîqeten tu dixwazê wa ehlê xwe wa eqrebayê xwe di cennetê de bibînî. Ê maluma ji ber ku dinya jî salona cennetê ye. Yanî meriv vê sikakê re derbas dibe diçe cennetê. Wexta ku tiştê ku cennetê dixwazin tu ehlê xwe li wê derê bibînê, tu li camiya bibînê, tu li mescida bibînê, tu li deverê xêrê bibînê, li komelê xêrê tu wa bibînê, tê tê hîvîkê tê bê ehlê min wê çine cennetê. Lê wexta ku tu wa li cihê mesela li ser masê qumarbaza tu wa bibînê ya jî di komeleyê gunehkara da tu wa bibînê malûma tu bêhîvî dibê tu dibê çine cehenemê axleb yanî ev der duraqê cehenemê ne. Îca seyda heqîqeten yanî Resulullah aleyhisselatu vesselam terka wan feqîre nekiriye yanî. Dijwar razî be. Bi rastî hîdayet wek we kerem kir di destê Xweda de yê miftawî. Heger di destê însana de ba Pêxember aleyhî selatu weselam beriya her kesî wê apê xwe Ebû Talib hîdayet bikira. Çunkî gelek xizmet ji pêxember re kirî, gelek tab dîtî, gelek bedêl dayî ji bo palpiştiya pêxember aleyhî selam kirî. Feqet kirî nekirî Ebû Talib hîdayet nebûyî. Bi rastî ev dawe dawa xwedayî, dawa qedirbilind e. Belkî hinek însanê em ji dil û can dixwazin hîdayet bibin, belkî ne layiqê hîdayetê ne, ne layiqê xizmeta vî dînê ne. Ew bi xwe. Ya jî belkî zemanê wan nehatiye seyda yanî. Dibê. Belê. Ew bi xwe belkî cewherê wan paxir be yanî. Belê seyda. Ne cewherekî hêja bû, mere dixwaze boyaxek zer tê bide. Paxir nabi zêr. Ji vê hêlê jî gelek însan mere dikin nakî hîdayet nabe. Belê seyda. Seyda em ê hinek navbirê bidine bernama xwe. Belê temaşevanê ezîz piştî navbireke dî em dîse pevrinê înşallah aleyh înşallah teala li ser eziyetên ku li pêxemberê Xwedê aleyh selatu weselam hatine kirin ji me neqetin bi deverekê de neçin. Piştî navbirekê em li vir in. Lê temaşevanê ezîz em dîse piştî navbirê bi hev re ne bi siyera Resulullah aleyh selatu weselam me behsa eziyetê ku Resulullah aleyh selatu weselam hatibûn kirin û kafir û muşrikê vê demê ku dixwazin siyera Resulullah aleyhisselam, dawa Resulullah aleyhisselatu vesselam nava insana belav nebe û insan ji vê nûra mubarek îstîfadê nekin û cih û welat bi vê nûra mubarek munewwer nebin, ew jî dikevine nava xebat û xizmetekê de. Lê muheqaq ê bilind û ê goyê gijina zaferê li dinya û axiretê Xwedê ye û dostê Xwedê ne û hevalê Xwedê ne. Seyda kerem bikin îzzetê ku Resulullah aleyhisselatu vesselam hatine kirin. Bi rastî di bername borî cî me anîbû ziman van eziyet û dada belkî gelek bername têrê nekênê feqet ji nava wan ê balkêş em dineqînin û pêşkêşî temaşevanê xwe dikin. Çunkî tarîxa Îslamê tev heya bûyî dewlet, heya Meke hatî fetehkirin, bi teybetî tev eziyet û tade, tev eziyet li eshaba hatî kirin. Feqet di heyama Mekê di ji nava vana hinekî balkêş me anî ziman em ê dewam bikin. Yek ji vana jî Nadirê Kurê Haris e. Nadirê Kurê Haris bi rastî jî dirêjiya heyama Mekê de Gelekî eziyet û îşkence li Pêxember aleyhî selat weselam û eshabî wî kirine. Heta di heyama Mekkeyê de ji bo nepêşketina dawa Îslamê, ji bo nepêşketinê belkî taxozê herî girîng Nadirê Kurê Haris bû. Yanî ew bi xwe jî zariye Ebdudar e, merovê Mus'ab bin Umeyr e. Heta wexta di Di Bedrê de bi esîrtî tê girtin, di nîvê rê de Pêxember aleyhî selam emrê eshabê xwe dike dibê serî wî jêkin. Gazî Mus'ab dike dibê ma heqas merivê me di nav we de hene kesek nahê li merivî wî bê kuştin çima tu destûrê didê? Hezretî Mus'ab bêdeng dimîne dibê te heq kirî çunkî rojê Mekê de te nehiştî Îslam bi pêş ve here tu bû ser sebebê deriyê gelek xerabiya vebin. Dibê heqê te yî be. Dibê rojekê Nadir bin Harîs ji mala xwe derdikeve di adetê ereba de xewa qeylûle a piştî nîv roj heyî ana jî dibê dikin ereb. Di herêma me jî gelek piştî nîv rojê radizin. Xewek sunetî. Neqeba nîv û esrê seyda. Xewek sunetî. Suneta Resulullah aleyhisselam. Xaseten di rojê havînê dirêj de seyda. Heta dibê ji bo tehecutê quwet yanî yek qeylûlê bike radibi tehecutê jî di hedîsê dibêje. Îja dibê di wê saetê de her kes radiza. Dibê rojekê demekî Pêxember aleyhî selam û eshabê xwe jî pirê îşê xwe di wê wextê dikirin. Saeta hemî kes razayî bû. Balkêşê hicreta Medînê jî di wê saetê. Subhanallah. Yanî piştî nîv rojê Medîne. Yanî ji wê ji wê xewa we îstîfade dikirin. Belê. Piştî nîv rojê bi teybetî eshabê pêxember ji Medînê der ji Mekkeyê terkirin çûne Medînê. Ji dibê pêxember aleyhîselam jî ji bo îşekî xwe, ka karekî xwe ji mala xwe derdikeve bi rê de digê deverek bi navê Hacûnê leqayî Nadir bin Haris dibe. Nadir bin Haris çaxa dibînê Muhemedê kurê Abdullah û bi tena xwe ji wê ditê, ê wî jî şûrê wî di ber wî de yê ê Nadir. Di dilê xwe de ew bi xwe dibêjî, dibê min got firset ev firset e. Hem kes tune cîkî xalî û hem jî ez wî tenê, ez bi silah ew bê silah. Ez ê wî bikujim li gorî wî vê fitnê ji bajara zê vemirînim. Dibê min şûrê xwe kişand li ew devera Hacûn. Ez nêzî Muhemed bûm. Ez çûm ba wî ez ê lêxim, dibê min marnî wek ziya reş û devê wan vekirî û ji kêlekê dê hatin hicûmî wê bikin. Dibê min dev ji daxwaza xwe berda û bi lez û bez min riya hewşa Kabê girt. Dibê ez min baz da ez çûm hewşa Kabê. Dibê min serpêhatiya xwe ji Ebû Cehel re got. Dibê min got wela îro ez û Muhemedê kurê Abdullah li Hacûnê leqayî hev bûn, kesek tune bû, min ê wî bikuşta, feqet dibê Ev tişt hate serê min. Bûyerek bi vî rengî hat serê min. Dibê Ebû Cehîl dibê xwezî tê wî kuştiba. Dibê ev jî sihrek ji sihrê Muhemed bû. Ev tiştê ku xwe pêş te kiriyê sihrek ji sihrê Muhemed bû. Nadirê kurê Haris demekê çûbû Hîrre, deverek Îranê yê, herêmek navê herêmekê bajarekê. Çûbû bajarê Hîrre li wir dibê ji Îsfendiyar, ji çîrok û çîvanokê Ecem, ji Rustem dibê gelek elimî bû gelek tişta. Çîrok, axlab çîrok. Gelek çîrok alimî bû. Heta dibê kitabê Ecem xwendibû. Dibê bi fileh û yahûdiyê wê rê rabûbû û rûniştibû. Dibê çîrok, mersele, hîkaye, derbo meselê giwa wensa însana pê tanî. Sebra însan. Îca dibê di Mekkeyê de çaxa Pêxember aleyhî selatû weselam diçû bayekî ew ya jî eshabî wî û ew mirov nerm dibû hinkî dilxwaziya wî bi bal îmanê bi çêdibû Dibê hema di cîh de êvarê Nadir diçû xwe digiyandê. Û çîrok ji wan digot. A çîrokê Îsfendiyar û Rustem ji wan re digot. Digot bine tiştê Muhemed dibêjî çîrok in ji asmana tiştek jêr nayê. Ji cem xwe de edilînê. Ez jê bêtir geriyame. Hûn guhdariya min bikin ez ê bêtir wan sawe bînim. Û dibê ji wan re reqosek ev dansöz jî danî dida leystandin. Şerab jî danî. Xurme meclisek kêf û şahiyê li dar dixist. Û reqosek dida reqsandin, çîrok di ber ji wan re digot. Ew însanê nerm dibû, bi wî şeklî dixapand û sibê çaxa eshabê pêxember diçû dixwest bûya re dîsa têkiliyê xwe berdewam bikin, dinerî wî kesî paşiya xwe da wan. Di dirêjiya heyama Mekê de gelek xebatê Nadirî bi vî şeklî çêbûne. Heta dibê çaxa Nadir dinerî Di Mekê de malbatek, mezinê malbatekê li ser merivê xwe yî Misliman sist bûyî, dibê diçûyî dijdan. Digo ev merivê we, ev Muhemedê dubendî xist nava xelqê Mekê, Qureyşî xwe bi xwe kirin neyarê hev, dev dirêjaya bav û bavpîrê me dike, dev dirêjaya pûtê me dike, Divê ku em tev bi hev re pê re micadeleyê bikin. Ev hevalî pêş diherin, dawayî pêş dikeve, Lat û Menat û Hubel û Uza qebûl nake. Divê ku em terka van îlahê xwe bikin. Ev adetê bavpîrê me divê ku tev ji nav me rabin. Behsa şerab û pîreka dikir. Digot ev kêf û şayî ji me re namîne û ev û gelek tiştê weke vana divê mejiyê xelqê duşuş tevlî hev dikir. Seyda bê çilo demekî yanî bê çilo Resûlullah aleyhîsselatu wesselam û hevalê xwe di nava xebateke û xizmeteke ji bo dîn de bûn. Ê hemberê wa jî di nava xebat û xizmeteke ji bo Hubel û Lat û Uzza bûn. Hem erê mesela di nava wan de jî duzenek û zanînek û tehqîbek hebû. Lê belê em vêne weke ya Resûlullah aleyhîsselatu wesselam bi teşkîlatvanî nabînin. Ya wan ji xwe re merew bûn. Feqet ya Resûlullah aleyhîsselatu wesselam Mesele tehqîb dikirin. Mesela ez ê bêjim Ebû Bekir dişiyan de ba zengînekî, maldarekî, paşê Ebû Bekir bê çi jê re digot, dihat ji Resulullah re digot. Resulullah digot siba tê vê ayetê jê re xwînî. Yanî bi dewam, bi dewam û bi ezm û qerar û bi pîlan û program. Bi vî şeklî demekî metoda dawa nubuwetê û dawa rîsaletê û dawa hidayetê Resulullah aleyhissalatu vesselam bi vê şeklî didoman got mesela ew ê got Nadrê kurê Haris reqosek jê re biriye û reqî dayê û mesela şerab dayê wî bêhiş kiriye. Roja dî carkî dî ew sehabê got pê re eleqe dibû carkî dî çûye cem. Yani digel vê jî bi hîvî nedibûn Misliman yani û ji xwe yani di dawiya wê de jî va Mislimana saya ezm û qerara xwe ya wa şikand yani ya vayê dî wa ezm û qerara xwe ji Lat û Uzza û Hubel distand û dinyayî bû ya wa her yekê menfaeteke wa tê de hebû. Ew sîstema Mekê ew dewleta Mekê her yekê karekî wa tê de hebû. Xaseten evê gund hem navê wa dibêjin ku hukm li bajarê Mekê dewleta Mekê dikirin dewletek bû yanî. Yanî her yekê menfaeteke wa divê dewletê de hebû. Ku ev dewlet xera bûba ew menfaetê wa dimane dibin meselê de. Ji bo vê lerizîn, ji bo vê mesela xewa wa nedihat, ji bo vê diçûn û dihatin. Feqet Seyda yani ez dixwazim vêna xaseten ya Ebu Leh yani ya Ebu Cehel yani neyartiyeke wî ye li pêşiya her kesî em dibînin. Mesela te ji ji Nadirê kurê Haris re dibê te wî kuştiba xwezî te kuştiba. Ê berê wî kuştiba ma çima mesela wî kevir te hewşa Kabê de xwest li ser Resulullah xê kêr nehat. Careke dî jî mesela maleyekî feqîr tê malê xwe li Mekkeyê difiroşê û perê wî nadiye da. Ebu Cehil jê dikirê û perê wî nadiye da. Diçê Kabê dibakê dibe qey yekî got min perê me heq ji min yanî ji min re jê bistênê heye. Hinek henekê xwe bi Resulullah aleyhisselam dikin dibê ha ji viyê ha re bêje ew ê ji te stên. Dikenin yanî dibêjin. Ew jî wê xerîb tê dibê ya Resulullah dibê ya Muhammed dibê wala işte heqê dibê heqê me hatiye xwarin. Dibê kî ye dibê wala Ebu Cehil e dibê bide pey min herin jê bistên. Ev muşrikê dî jî dibê heqeten waye çû. Dibê hê dibê enha Ebul Hekem wê çikê serê wî. Ebul Hekem kunya Ebu Cehil e. Yani dibê wê çikê serê her doka. Ka em em ji xwe re bikenin. Dena Aglebê muşrika wa wilo di dewamlî diken û a diken û qeşmeriyê de ne yanî dewamlî dixwazin cidiyet li dor wa nîne yanî. Îca Xwedê jî Quranê de exlaqê wa dibêje bi axlem di nav leyîstikê û serxweşiyê de ne yanî vê dinyayê. Dibe gava ku didê de vê derî dibe heqê vî mezlûmî te xwariya dibe erêya eba dibe erêya Ebel Qasim. Bi navê Resulullah aleyhisselam nabe ya Muhammed. Yanî kunya wî dibêjî hev qasî te dît kunya di nava Ereba de nîşanê bilindbûnê ha nîşanê bilindbûnê wextê kunya wî bakê de bêhtir qedir didiye de. Got belê ya Ebil Qasim he ez ê dimê de. Bi zimanekî xweş û heqî wî dayê. Vêce paşê ew vegeran dibê evê muşrik ketine hundir û goya Ebel Hekem te çawa kir? Me digot vêga tê her dikat hewşa xwe de wa tê wa rizîl kê û em ne diceridîne vê meselê ku werin malê wî ji te bistên em bikine şeref ji xwe re û te kire şeref ji Muhemmedê kurê Abdullah re. Wallahî wextê da devê dêrî ku hinek li gor rîwayetkê dibê du şêr li li çep û rastê Muhammed aleyhisselam bûn hinek dibê du deve. Werhasil Yanî Ebû Cehil sê cara jî ev mucîze dîtin. Bi rastî ev na lutfek bû, keremek bû Xwedê bi Ebû Cehil re dikir. Feqet îkor bû. Yanî Seyda ez dibê neyartiya Ebû Cehil ne gul heqîqetê digereha. Eger li heqîqetê gereha ba wî îmanê nê ez dibê ya vî Seyda bexîlî, hesed, te dît çavê hesedê kor e û reqabet bû. Çavê reqabetê jî kor e. Yanî Seyda neyartiya Ebû Cehil Belê. Û neyartiya Abdullah bin Ubey bin Selûl dişibihe. Subhanallah. Navê ferqa di navêna her du neyartiya di. Belê. Ebû Cehil çaxa neyartî dikir ji can û dil bawer bû. Belê. Wê Muhemmedê kurê Abdullah û hembawerî wî hevalê wî mexlûb bikin. Û Mekke dîs wek rojê xwe yî berê wê jîn tê di bidome. Neyartiya Abdullah bin Ubey bin Selûl ji ber ku dewleta Îslamê hatibû sazkirin bêmecal mabû, îmanek ji mecbûrî anîbû û bi wê îmana xwe yî mecbûrî dirûtî dikir. Yanî Bi dirûtî neyartiya Pêxember aleyhi Rûyê başqa bû, zimanê başqa bû, dilê başqa başqa bû. Sebebê Ebû Cehîl neyartiya wî di herba Bedrê de tedî Pêxember aleyhî selam çawa kuştina Ebû Cehîl dibihîzê diçê ser meytî wî zaten dibêjê her ummetek Firawnkî wê heyî tu jî Firewnê vê ummetê yî. Di hedîsek din de Pêxember aleyhî selam Dibê ez sûn dixwim Firewnê me ji Firewnê Mûsa jî asêtir e. Xedartir e ha. Xedartir e. Belê. Dibê çunkî Firewnê Mûsa çaxa behr lê hat hev û dît wê bifetisê, got, Amenna bi Rebbî Mûsa we Harûn. Min îman bi Rebbê Mûsa û Harûn anî. Yanî di nefesa paşî de teslîm bû. Feqet Ebû Cehîl Çaxa Abdullah bin Mesûd wî dikuje û piştre tê rewşa wî ji Pêxember aleyhî selam re dibêje, Dibê ez ya Resûlallah ez gihaştim ser nefesî wî dawî, dibê min xwest ez bi şûrê xwe wî bikujim, şûrê xwe dahf da çunkî şûrê min ko bû, ê wî sûrandî bû, tûj bû. Dibê ji min rewşa herbê dipirsî, digo gelo îro kî xalib e, kî mexlûb e. Yanî di ber mirinê jî dît go wê here mirinê jî digo ji Qureyşiya çi xeber heyî. Gelo ew li pêş in Muhemed li pêş e. Di nefesa paşî jî poşmanî nexwest. Ji ser inyata xwe daneket. Îca di hemî mijara de çaxa gem dinerin tarîxa Îslamê Ebû Cehîl derdikeve miqabil me. Heta herba Bedrê. Di dest avê kîjan neyartiyê, di qerara ambargo de, di çûna Taîfê de pêxember nexistine hundir û bajêr, çûna muhacirê Hebeşîstanê tev Ebû Cehîl pêşîvantî kiriye. Ew û ê weke wî feqet nexasim ew. Çima? Ebû Cehîl Seyda di Mekê de di bernameyê xwe yê borî de me behsa Qureyşiya kir. Qureyşî kî ne? Çawa? Yanî hîviyeke wî bi meznaniyê meznatiyê re. Çima navê Qureyşiya li vî qewmî hatiye kirin? Piştre malbatê Qureyşiya di bernameyê xwe yê borî de deh malbatê wan me ew anîbû ziman. Nav malbatê Qureyşiya de malbata herî xwedî ji hêla jimarê de xwedî însan Du malbat hebûn, malbata Benî Umeye û malbata Mexzûmiya. Serokê Mekê Ebdulmutelib bû. Piştî mirina Ebdulmutelib kurê wî Zubeyr ket şûna wî. Piştî Zubeyr Ebû Talib ket şûna Zubeyr. Feqet Ebû Talib ji ber ne maldar bû nikarîbû seroktî bike. Te dî ana jî însanekî ne maldar bû nikare axatiyê bike. Însanekî ne maldar bû nikare mezinantiya merivê xwe bike. Wê çaxê jî werê bû. Ji xwe ji bo vê ku Resulullah aleyhisselam mesela teklîfekê li ehlê xwe dike dibê me zarokê Ebû Talib em ê her yekî kurekî wî zarokê li cem xwe bi xwe dikin yanî Elî jî ji bo wilo li ber yanî kaboka Resulullah aleyhisselatu vesselam hate terbiyekirin. Dibê di wê demê de serekwezîrê Mekê Welîd bin Muxîre bû. Îxtiyar bû. Welîd bin Muxîre însankî îxtiyar bû, aqilmend bû, dewlemend bû. Jimara merivî wî zêdetirî malbatê dibûn û di neyartiyê jî însanê îxtiyar te dî pir zû bi zû neyartiyê nakin. Welew ne dilxwazê meriv jî bin zû bi zû neyartiyê nakin. Kêfa we ji neyartiyê re nayê. Kêfa îxtiyara ji neyartiyê re nayê. Dibê Welîd bin Muxîre jî neyartiyek bi peyvê dikir. Yanî neyartiyek hişk jî nedikir. Peyvê neyartiyek nerm dikir. Îja Ebû Cehîl jî ji qebîla Benî Mexzûmiya bû. Çaxa Welîd bin Muxîre bimra, Ebû Cehîl çav berdabû serokantiyê. Wê ew ê biba serekwezîrê Mekê. Ji vê hêlê jî di navbêna sê malbatê Mekê de berberî hebû. Navbêna malbata Benî Umeye û Benî Mexzûm û Haşimiya. Çunkî Haşimiya digo ev mezinantî ji berê di destê me de bû. Ket destê Mexzûmiya. Ebû Talib seroktiyek qenc nekir. Piştî palpiştiya Pêxember aleyhî selam jî kir zimanî wî jî kim bû li hember me. Kesekî nema bi awî kir. Ma Benî Umeye û Mexzûmî. Benî Umeye karê Mekkeyê eskerî destê wan de bû. Bernameyê borî cî me got Ebû Sufyan Genel Qurmayî başxanê Mekkeyê bû. Mexzûmiya nedixwest meclisa Mekkeyê ji têkev destê Benî Umeye. Ji vê hêlê jî di tevê pêşîvantiya di neyartiya Pêxember aleyhî selam de di serê wê de. Em Ebû Cehîl dibînin. Yanî Ebû Cehîl hem kiriyê hem çavî hem çavî li qultix bû û hem jî malûma ji xwe di nava wa û Benû Mutalîbiya de înadek hebû, hesedek hebû. Te dît di hezîsekê de Seyda dibêje dibê dibê wellahî dibê dibê me û Benû Mutalîbiya me di gelek mesela de reqabet kir. Dibê wan nan da heciya, av da heciya me jî da. Dibê ew li mêhvana li xerîba bûne xwedî me jî ev kir. Werhasil dibê wa di şerefê de dibê me wa me pev re reqabet kir. Dibê heta vê dawiyê yekî ji wa got ez pêxember im, îce ême em nikarin pêxemberekî ji xwe re. Kî were ji ku bînin dibê. Îce dibê me fera ma hema em jî înadayî pêxemberî kirin. Yanî belê. Yanî ez di vê de yanî xaseten ez dixwazim got Ez vê bi temaşevana bidime zanîn. Seyda got neyartiya Ebû Cehil ji înadê bû. Ji înadê. Têk neyartiya got ji înadê bê delîlê naxwaze. Rast. Yani ha mesela got weka Welîtê kurê Muxîra ya jî weka hinek aqilmend û zanayê Mekkeyê got digel mezin jî bûn lê dîsa neyartiyeke mezin bi Resulullah Aleyhisselam nedikir. Got delîla gere hebana. Ebû Zer ji welatekî dî hat delîla gerat Resulê Xwedê delîl danê Müslüman bû. Hinek însan yanî rahib ji dora Şamê dihatin, ji dora Yemenê dihatin delîl ji Resulullah Aleyhisselam dixwestin. Yahudî mezinê Yahudiya Abdullah Kurê Selam li Medînê hat delîl ji alimê wa bû. Delîl ji Resulullah Aleyhisselam xwestin. Resulê Xwedê delîl û mucîze şanî wa da. Mümin bûn, îman anîn, xilas bûn. Lê ya Ebû Cehil di nava delîla de bû. Yanî rojê çend delîl û çend mucîze ji Resulullah aleyhisselam û ji hevalê wî didîtin, lê dîsa jî îman naniya. Hal bikî seyda berê navî Ebul Hekem bû. Yanî bavê hakima. Yanî di Mekkeyê de heqîqeten zanîneke wî ya xerîb hebû, belaxeteke wî ya xerîb hebû, insan lev tanîn. Ev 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 şohret zemt kiribû. Hema piştî neyartiya heqiyê kir, wek got însan bê neyarê rojê. Yani insanekî got bê nayarê rojê wê çawa bi insana bidê qebûlkirin got ev rojeha ne rohniye tariye. Ew insan wê çawa bidê qebûlkirin? Ê muheqeq wextê insanek vê îdiayê bike wê navê bê Ebû Cehil. Bavê cehaletê û ev nav jî di neyartiya Resulullah aleyhisselam da qezenc kir seyda. Dema me pir mayî seyda. Bawer bike di qet di deqê me mane seyda me me hişyar dikin. Rojekê dibê dîsa Ji muşrikê Mekkê Uqbeyê kurê Ebû Muîd Pêxember aleyhî selam dere ba wî jêr Îslamê dibêjî. Nerm dibe Uqbe feqet dibe êvarî Umeye bin Xelef diçi ba wî. Dibe min bihîstî îro te û Muhemed hevdîtin kiriyî. Uqbe dibe belê. Dibe Uqbe û Umeye gelek ji hev hez dikirin, muhibê hev bûn. Dibe Umeye bi Uqbe re diğeyidê. Dibe wellahî Heta sibehê tu neçî tuf wecihê Muhemed neke ez selamê ne mal te dikim. Dibê bêedebê Uqbe bin Ebî Muîd, dibi sibeh diçê vê kirêtiyê dike. Seyda eziyet û tehde bi rastî merhelak me got herî dirêj e, belkî gelek bername têrê neke yeko yeko ku em bînin ziman. İnşallah dirêjiyê sohbetê xwe dê Cihê wan were em ê dem dem bînin ziman. Feqet ez dixwazim vêya bêjim. Dawînga ez jê tu tehda çibû. Yani ez dixwazim vêya hîn kirim temaşevanê me. Beriya muşrikê Mekkê dest bavên silaha eziyet û tehda û îşkenca di baweriya wan de ji bo ehlê îmanê ji dînê wan vegerînin eziyet û tehde silaha wan ê herî muhîm bû. A herî girîng bû. Got em dest bavêne wê vegerin van. Ew selaha xwe ceribandin, mu'minê muwahid venegeriyan. Ew quweta di dilê xwe de, di mejiyê xwe de winda kirin. Fikirîn îdî wê bi çi quwetê de vî karî bisekinînin. Ya duduya jî eziyet û tade di rû re belkî mexlûbiyetek dihat dîtin, belkî kêmasiyek dihat dîtin. Feqet di heqîqetê de eziyet û tehda deriyê du heb hîcret vekirine. Di wan deriya de ê di van eziyet û tehda derbas bûn, di wan deriyar derbas bûn, dewlet ava kirin, bûn xwediyê dewletê. Û fetih kirin. Fetih kirin. Yani. Fetih bûn xwediyê Mekkeyê jî. Hem Mekke fetih kirin Seyda. Şo pêşî Ka'ba Xwedê fetih kirin. Mekke fetih kirin. Hicaz û Erebistan fetih kirin û dinya fetih kirin Seyda. Yan sisiyayî Seyda bi eziyet û te'da ezm û qerara ehlê îmanê bêtir şidiya. Wek kêrek goko bê tu wê bisûrîni bi mebrezê. Bêtir eziyet û tada mu'minê muwahhid sûran bêtir wan tûj kir, bêtir wan li dawa wan geş kir û di dawînga wê de ji xwe hicreta Hebeşistan piştî wê hema dipê re bi çend sala hicreta Medînê û avakirina dewletê. Seyda hem de Xwedê ji we razî bê. Yanî ne dawetvanê dawa tewhîdê jî ne xaseten dawetvanê dawa tewhîdê Çi dawetvanê ku rabe dawekê îdia bike, eger eziyetê di ber de bibînê, îşkencê di ber de bibînê, tade lê werê kirin û sebrê li ser bikişênê, ew eşareta ku di wî îşê xwe de yî rast a. Yanî welew ew dawayî nerast jî bê, bi saya ku di wî îşî de ew î rast a, wê gihê semerê xwe. Seyda her dawak bi xwandî bedêldana di ber de şêrînê. Belê. Her dawak bi xwansî bedêldana ku meriv bedêlê di ber bidişêrîne. Dawê gi bedêl di ber wan dibên dan, şêrîn in, zû bi zû ji desta nayên revandin, mensûbê wan, endamê wan hemî tiştê xwe jî ji bo dawa xwe feda bikin, di dawa xwe de nabihurin û destê xwe da jî li ser wan kesayî jû. Saeta we xweş bê Seyda. Xwedê ji we razî bê inşallah. Rabbi alemê me ji xêr û bereketa we û ilmê we mehrûm neke inşallah. Belê temaşevanê ezîz careke dî em hatine dawiya bernama xwe Siyera Nebî aleyhî selatu weselam. Heta bernameyeke dî bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.